Gundê me çûne berovê Were yar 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 Berovê gundê me çûne berova cilo wan cil şiştin wava gula wan dane serdarê qela filan. Rebî alemê xirab ke mala fesad û ewanê we van gundan îro xirab kine û ta her di dilan. Dila yar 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 Aho ex dila yar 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 Ah beravê gundê me çûne beravê Ji xêra Xwedê re weze bîma beravek geş sabînê kema nava wî gulavê Yê minê berê Xwedê singê zer girtiye bi xunavê. Wezê bîma pelekê ewrê reş û tarî kema wî hindavê. Yar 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 Oha beravê gundê me çûne berava cilayan. Cil şiştin wava gula wan dane serdarê qela filayn. Rebê alemê xirab ke mala fesad û ewanê we van gund û wan îro xira kirine û ta her du dilan. Dila yar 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 A zerî kubarê me meşiyane wavê yê zeriya min xwe xemilandiye daye navê. Ez ê mendîlekê hingirim her me bi silavê ye. A derdê feqîrî xîz daniyê kubara min xeyîdiye bêje xwedê min tu navê dila yar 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 Oh dila yar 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 A beravê gundê me meşane berava çeme. Zerî kubara min xwe xemlandiye tu dibêjî qeleme wezê rabim her me ceme. Wezê selam dikem selama min a vegere wezê dibêjimê kubarê ma tu nizanî dîtina çav û biriyê reş û belê bû min bûne wax kevsere. Were yar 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 Ev stran yekî şaxê gotiya zavayê me bê digonê Egît. Egît digot piştî wî kurê wî digot digonê Evdilbaqî niha mala wî Stenbolê ye kurxwelatî bavê min e. Ewî digot se eşqê jî gotiya ya eşqê ye jî. Wextê wî stranê dibêje bêje cilşiştin ava gulan dana ser darê qelafin hemû ji bona eşqê gotiye. Min ji kurxwelatî bavê xwe vegirtiye. Navê min Sîsê ye, Mezra Şêxan ji dayikî bî me. Ez Mezra Şêxan jî zewicî me. Mezra Şêxan Baxçesaray. Miksê bî. Ez hem li wê ji dayik bî me hem li wê zewicî me. Wî zamanê dayika min nexweş ket ez hêj piçûk piçûk heme ber kebanetiyê, nanpehtinê, çêley dûhtinê, bizin xweyî kirinê, bizin dûhtinê. Parêz kerdî her tiştey destê min de min çêdikir hêj ev piçûk bîm ez belkê min neh salî tune bî min antibehd. 16 salî ez zewicî me 17 salî ez bîme xudan piçûk. Neh piçûk jî xwedê dane min. Pênc kur in çar kiç. Hemiyan jî şikir xwendine, üniversite xwendine. Û piştî wî qasî em derbazê Wanê bûne, wela Wanê ez çi bêjim, heyat xweş e, hema dil nexweş e, dil nerehat e. Huzûra dili tune. Ew qas nexweş e. Huzûra dili tune. Dema piçûkê mirov berhev nebin, bilave bin, çê dilê mirov nerehat e. Şeveqê em tirabîn me ewilê hevîr dikir. Mastê me hebî me têxiste qûman da qûmê ax hebîn. Zemanê min de meşk gundan hebîn ya me meşk nebî ya me qûm bî. Me dew dikeya. Me dewê xwe vala dikir, rûnê xwe digir, dewê xwe dida ser tenûrê, tendûr diberdayê û dewê xwe germ dikir û pişt re me gûlka xwe tibir girê dida, çêlekê xwe me didotin tibir têxistine pişta gund nav garanê gavan digirtin me dixistine ber gavanê. Piştê wî qas paleti çûne bêjim zeviyan. Me êmek çêdikir lezebez êmekê çêke û çayê çêke dê dest xwe bigire vêca savî hene niho saviyo min derî malê niho jî. Me êmek hemû dixiste savî tavite pişta xwe. Em diçûne li wê me taşiya palê xwe didayê, çaya wan didayê, xwarina xwe dixwarin. Tekran me saviya xwe ji wê ve tejî giya dikir danî. Ma yan me tejî daran ve çiqê darê hişk danî. Ca em pê tandûrê berdenê. Wextê em hana mal tê me got ta ayî zeyî hatin. Mêşê me zehf bûn wê zamanê. Em ê çûna me zeyê xwe girna, me karik siwax kirina. Karikê xwe me pê haşa civatê me pêrê xwe dewiran siwax dikirin. Xwelî tê xisteno. Eldîvan jî tune bî me hema pê destê xwe karik siwax dikirin, deparê wan çêdikirin. Qetey şaşka şibi serê min me deparê dida se teji hilû rêx pê ve dida. Tu bî depare me tu bi çavê mêşan ve dida. Mêşê hingivî ne. Piştê me depara çêkirina em ê çûna me kerdiyê xwe avdana. Piştê ke em bêjin parêz Tirkî bêjin kerdî. Em ê çûna me parêzê xwe avdana. Me xiyar çinîna êvarê anîna kirina cacix. Me daniya ber misafira me daniya ber milete. Alûçê me hebûn me alûçe çinîna me tek tek dûxkê wan jê vekir. Tu şuşt. Û têxse sîtlê ku çi çêdikir dida sed keland û heta roja paştirê wî rojê em vê re gihane me wî rojê çêdikir me sizgê çêdikir û têxiste sêhniyan caran 10 sêhnî caran 5 sêhnî caran sêhnî tune bî ji ha serê zeviya hanekî re xwendaran me laylûn rast dikir. Me dida ser wî laylûnê bi lav dikir dikire pestîl. Roja paştir em ê çûna kena domedarê wî laylûnê piçe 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 me vekira vekira pestîla me hindey caran dibî du mîtro. Heqa dirêj mezin çêdibî. Hindey caran milet hat digot kêlwa wî pangonûtekê me sê çar kêlwo difirot yê du jî me didane milete payîzê dema miletê şehran hana gundan me pestîl didayê. Me alûçe hiş dikire me savî savî alûçe dibirin têxistine banan. Heta 10 rojan 15 rojan tu mane ber tavê hiş dibûn alûçe xwe me dirakirin karçîn hebûn me karçînê xwe çêdikirin. Dema guha natê me karçîna wan xistine berê malê pê kêrkê tîj kirina kirina çîrek dana ber tavê hiş bûya. Vistanê şîna me wî jî me dikirine xweşa me nem dikirin pê kakilan dixwarin. Qasê du mehê havînê xebata me ew qas bû, ya alûçan bû, ya karçînan bû, ya sêvan bû. Me sêv tanîn, diqelaştin, dikirine çîrê didane bane. Payîzê heca sêrtî dihatin me didane tebeq ji xwe re, firax me dikirîna pê. Caran jî min taman eliyê me ji xwe re dikirine xweşav. Dema biya payîz vêca alûçe û sêv, karçîn xilas dibûn, beranî hebûn. Em diçûn herûma saviye beranî tanî milet dixwar. Yê nexwena jî me dixine ber çêlekan, dixine ber gûlkê xwe dixwarin. Dema biya payîz gûzê me digihan. Heta êvarî weşaşî dirabîne serê darê diweşandin. Me sê keçkan çinîna, du jinkan, du keçkan me çinîna 10 torbe gûz me tanîne mal. Vêca dema biya êvar wî rehte rehtî em ê çûne me pê dekokê çêkir bûn. Me pê wî dekokê hemû lûl dikirin, lib lib me lûl dikirin, torbe tecir dikir, tipê dixiste bane hiş dikirin. Heciya şikestî jî me nav de dertê xist. Me digot nemîn te nav de tê qijik bane bibe. Me ji xwe re dikire kokil dema sêrtê wane me dida gûre dida kefî dida tişteyî binê nevî me tişteyî pê dikiriya. Me digot heyf e. Xweşiya gundan wiha xweş bû. Miletê mirov heme çevra mirov domedarê mirov bû. Em heme ezmaney bûn. Ken, gotin, tinas, xeberdan. Hema wextê mirov tête şehran bêjim malekê me Başkalî ye, malekê me Miksî ye, malekê me Ertoşî ye, malekê me dûr hatiye. Em Eva cîranê cîran em deh cêrê cêrê neşen re xwe sohbetekî nakin, dîwanekî nakin. Heker mirov gundan biyo, mirov hezar mesele ji hev re digotin. Me qisê xweş ji hev re digotin. Dapîrekê me hebî heca digot hezaran dadê guhurî we her newaşkê bida ji xwe re gûzaçiq bin, eqil bin. Vêca mirov hingî re rex di hev rînê, ji xwe re xeber de mirov eqlê ji hev digire. Mirov xeberdanê ji hev digire, mirov kelêman ji hev digire, mirov çîrokan ji hev digire. Vêca wextê gundan Xwedê zarok dana me piçikey piçûk dema me biya yey mehî du mehî te heta êvarê me dema em vê re gihane îşê me xilas biya me dest pê çika wî vekira ziwa kira bi çey daniya ser destê xwe hilavê ta bîrî te jê re digotin çîrok jê re digotin. Jiyana bajêr vêca wiha ye heker mirov berhevê cihekê bi rexe bi miletê mirov hebe dîsa xweş e. Mirov Çi bêjim, mirov heke çû nav toplumekê û piçek gera û çû hat mirov hîra tiştekî dibe. Heke mirov hema şev roj mala xwe ve bi rûne hema mirov ker e, gêj e, guhê mirov tune, çavê mirov tune. Mirov tiştekî seh nake. Ha jiyana bajarê we ye. Ya bajar de wiha ye. Kes tevlî kes nabe. Kes nikare behsa kesî ke bêje vî wiha ye, vî her kesê mala xwe ye, derî çêkiriye. Ema wisa jî nexweş e. Wala li ha jî, li ha jî dema tiştek hebe dîsa berhevê rexmet dibin. Bêjim zarekê me nexweş be, zarê bişte eskeriyê û zarey bê û yey wiha ve biçe wiha biçe dîsa têne dîwana me. Dilmeniyan didene ber dilê me, bêjim negirî û dilê xwe nerehet neke û dîsa tên diçin. Wî salê malxwê min hate girtin, şev dest hatin çêleka min govê de dizîn birin. Werkem sê mehan çûn hatina seba wî çêlekê xilas nebî. Yey tu çû yey tu hat deh diçûn deh dihatin deh diçûn deh dihatin. Min got Xwedê Îdrîs girtin çêl dizîn yê çêlê zehftir hatin. Enê wisa derbas dibe. Dîsa tên diçin hema mîna gundan e. Gundan deriyê me heve bî me her tiştekî xweş hev re digot. Em kiçik bîn piçik bîn em diçûne beroj pincar e. Em diçûne dehlê nav baxçan, zeviyan, daran, giyayê. Hema wî zamanê jî çan hêsek kete dilê mirov. Hema qelb bêje ji xwe re tiştekî bêje. Radya radyo heviya Îlîvanê hebî. Dema me divekir stranê we xweşik digotin. Min guhê xwe didayê. Min wî zamanê heme û stran ji xwe re girtibî min heme bîr kirin. Nav malbatan de piçekê qedexa jinkan bî kî ji xwe re bistirê. Gelê qedexe bî ne tişt jin bistirê. Niha jî zeh tepkî ji min re hate ez guhê xwe nademe tepkî. Vêca radyo bavê min wan texmîna min Meyrem Xan bî digot ew ya dawetan digot min jê ehîra bibîm. Digot vêca ez niha nikarim wî bêjim çekê min e dûmedarê min e çew sert e. Mehele dengê min sert dike çew sert e. Digot gul şênî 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 gul şêniya min mala min. Wem yekîn zerî yekîn gul şênî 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 Wem yekîn zerî yekîn gul şêniya min emrê min Bax û bostan helekîn gul şênî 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 Bax û bostan helekîn gul şêniya min mala min Bêhnê memkan gelekîn gul şênî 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 Bêhnê memkan gelekîn gul şêniya min emrê min. Ew stran min ji radyoyê girtiye. Texmîna min Meyrem Xan bî digot. Peyama min ji bo jinan ez dibêjim ew wilê malbatê zelam. Ez heja dibêjim xwezi xwezi min zanîbûya kî heqa jinê êxizne ber emrê zelaman. Kî jini tewandine gûne ber emrê zelaman bin, zelam hema tepan serê we den, serê we nişû bike. Me ew tenê bizaniya. Ew jî min tu derê ne derê xiskî wisa kiriye. Hema hingî ez dibêjim bangeweziya min ji jinan heye, xwe ber emrê zelama neken û xwe pêş bêxin û bê dêba bê emrê wan dêba bijî wan nedene şû, dêba bijî zilmê li wan nekin, zelam jî zilmê li wan nekin, birê wan, xalê wan, mamê wan, kurmamê wan jî zilmê li wan nekin. Ev strana ha min ji birayê nene girtiye, mamê me bî digonê Hacî Qadir. Carê jî min ji televîzyonê re gotiye, hema kî ji televîzyon bi nizanim. Ez ê evî bêjim belkî bi temamî hemî serrast ez hemî nebêjim hema ez ê eynî miqam da bêjim. Hey hey mala me Heyla mala min mala bavê min keskûkê dînê rebenê wemê xerîbîn xerîb ketîne meskenê xwe şeridê ji wetanê baba pîran bihêvîne xerîbim her wezim lo boy. Dibê heyla rema mal xerab o kesî wezne nalandim kûfî kêlan biz bi têlan xezim şoran kemer sistan aftang ziravan biz bi lavan wez nalandim gerikê govendê li min gerandin medet her wezim lêw. Hey hey mala min Heyla mala min mala bavê min keçkokê dînê rebenê min goça mîna çavê te nabin berdanê giharê hûr û kûr şerabin. Tu bi Xwedê ke Xwedê dihebîna berê xweş min egerîne wej dîndana te têr nabe medet her wezim lo ê ho boy. Hey hey mala min Heyla mala min mala babê min kurka dîna rebena tu nêne çe feqatiyê feqatî li mala me nayê Qelemê bişkîne defterê bavjevî sehrayê wezê terkîka te bejnika bilin adem heta Muhammed pêxemberan te serûkê vî dinyayê medet her werzim li ho boy. Heyla rema mal xerabo kesê wezne nalandim kûfî kêlan bizbi têlan xezim şoran kema sistan navtang zirewan bizbi lawan wez nalandim gerikê guvendên min gerandin medet her werzim li Gurka dîna rebene û em ê neşne derê mizgetan ew melan em ena hewînin û em ê bişne derê kinîşan ew cihûn ebedînin û em ê bişne derê dêran Îsayîn exwîn şirînin medet her werzim lê Hey hey mala min Heyla mala min mala babê min kurka dîna rebena wezê cizîra botan ketim textê xanim begiyê Kulek û pencere qarşiyê çiyayê zemberiyê hêfa mêrê mêrxasan bê kewneviyê xisîriyê Merde terwer zim lo boy. Heyla rema mal xerab o kesê wezne nalandim kûfî kêlan biz bi têlan xezêm şoran keme sistan avtay zêravan biz bi lavan wezne nalandim gerikê guvendel min gerandin medet terwer zêm lê Hey hey mala min keçkê dînê rebenê bêje hosta hena bila bête dikanê. Lê vê pîvê heta xezênê xezênekê çêke zêr û zîvê Hindistanê. Di rê dan te şîna mircanê negrê ne gezê ne kelbetanê ne dan te ser sindanê lê ne de ne kakî çû ne kiranê. Mi paya sivikê tu vê dan te navgoşika qere kitanê mi paya sivikê tu vê begehîn te destê xwe û xudanê leze tişta geşik û seyranê şavala ne vemînî me de terwezim lo boy. Hey hey mala min Heyla mala min mala babê min wezê cizîra bûtan ketim cihê minar û dêra yaban Wezê cizîra bûtan ketim cihê birca bele ketim cihê piling û şêran Biştê mîr miheme miheran bi bal guhê timal û mêran mede terwezim lo boy. Heyla rema mal xerab o kesê wezne nalandim kûfî kêlan biz bi têlan xezim şûran keme sultan avten zirawa biz bi lavan wezne alandim gerikê guvendên min gerandin medet herwezim lê Hey hey mala min Wezê cizîra botan ketim rehmel babê wî hostayî xîma birca belek danî. Nelel babê wî hostayê qere pûşîka reş çêkirî sitare hede rûkan kirî. Medet herwer zem lê.